بردفکê fermandariya giştiya yekîniyên parastina gel YPG Birêzerê Dûr Xelîl di daxuyaniyeke nivîskî de spasiya Amerîka dike li ser biryara dana çekên giran ji bo YPG. Kurdên Rojavayê Kurdistanê biryara Amerîkaya dana çekên giran ji bo YPG bi gaveke dîrokî dinirxînin. Serokê Desteya Parastinê ya kantona Cezîrê kêfxweşiya yekîniyên parastina gel dîne ziman û her wiha te kes dike got ev ê bibe sedema serkeftinên mestir li dijî terorê. Helbesteke birasî de dîrokî nirxînin û kêfxweşiya xwe dînin ziman ji ber got birastî biryarekî wilo biryarekî tam di cî de ye wê hê bêtir hê zame beramberî Daişê xurtir bike hê bêtir wê YPG moral bigirin hê bêtir em ê karibin eleqata xurtir bikin hê bêtir em ê karibin tesîqê xurtir bikin. Di dawiya meha Bûrî de balafirên artêşa Tirkiyeyê êrîşek anîbû li ser bargehên yekîniyên parastina gel li Qereçoxê. Biryara dana çekên giran ji bo YPG ji aliyê Amerîka de bû sedemekidin ji bo narazîbûna Tirkiyeyê û ev e çendîn carek got Tirkiyeyê gefan li YPG dike. Şewremendê fermandariya giştî ya Hêza Sûriya Dîmokratîk Qesedê Tektor Nasir Haj Mansur bang li Tirkî dike got dijminatiyê bi YPG re neke û doza aramiyê li ser sînor dike da got YPG di şerê li dijî terorê de çalaktir be. Yekîniyê parastina gel bi dehê cara gotiye Hêza Sûriya Demokratîk jî dibêje û tim jî dibêjin em Tirkî naxwazin dewletek dijmin be em Tirkî dixwazin dewletek cîranî dost be ji ber em mesleheta gelê Tirkî û Tirkiye wek welat bi tevayî di dostaniya gelê Kurdî dibînin. Ji dema bihîstina nûçeya got Serok Trump biryara dana çekên giran ji bo YPG imze kiriye ew nûçe bû sedema kêfxweşiyeke mezin li Rojavayê Kurdistanê. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.